Heval Meryem dema xweş be û em bibêjin di nava van çend rojan de tu kirin nema ku li serê Swêdayê li serê Dûrziya nehatin kirin. Li gorî dîmenên ku xuya dike ji komkujiyê jî derbas bûye ev rewşa ku li vê derê nemaze zaroka sê mehê jî di nav de. Em agahiyên dawiyê ji we bigirin rewş çi ye li wir? Belê dem baş heval Newroz hêvîdarim hûn jî baş in hemî guhdarvanê Ronahî TV. Rast e niha Swêde di nav qêrînekî mezin yanî bengewaziyekî mezin ji bo hemî saziyên mafê mirova pêwîst e mudexeleyekî bi lez bê kirin ji ber aniha heya roja îro hemî tiştên ku tên kirin di nava Swêde de di gundewarên derdorî Swêde de Rastî jî yanî hemî tiştên girêdayî mirovahiyê derbas dike, çanda exlaqa şer derbas dike, tiştê ku tên kirin hemî tişt li dijberî mirovahiyê ye. Heya roja îro bi 600 şehîdê bajar çêbûne, birîndar jî hejmarekî bê dawî ye, ne bi hesab e. Herî dawî ew ê hewl dan yanî ew bedewiyên ku dewleta Sûriyê eslan de wan dixe tehrîkê de di bin navê ku ew dixwazin mafê xwe bigirin, întîqama xwe bigirin, nizanim çi bikin. Ew bedewî jî duhû piştî derengî şevê dest bi êrişekê kiribûn, hinek gundewarên yê zaten hatibûn valakirin ji ber yanî koçberiyekî ji hemî gunda û ji bajar çêbû. Belê heval Meryem ez dixwazim vê bipirsim bi destûra te. Bes ez dixwazim wextê me jî gelek kêm maye. Niha rewşa jinên li Swêdayê çi ye ku tê gotin bi sedan jin hatine revandin yan jî çarenûsa wana nediyar e? Belê rast e hejmarekî jin nediyar hatine revandin dibêjin kî birine Der'a yanî heya niha tespîtekî ku hejmara wan çiqas e ne diyar e û hejmarê jinên ku koçber bûne ji ber anlayîşa Swêde wek yanî anlayîşa civakekî Ereb ku jin nikare şer bike rêxistinekî jin diyar nîne ji ber wê jî hewldanê wan yê çawa jin û zaroka bibin ciyekî ewle û zilam bikevin şer de heya niha hejmarê koçberiya jin û zaroka yanî bi hezaran e yanî ciyekî aram ji bo wan nemayî yanî rastî jî qeyrana ku Swêde aniha ciyan dike qeyranekî bê dawî ye yanî jin û zarok niha temene va şerî herî zêde didin jin û zarok in. Belê heval li Meryem ji xwe em ê di nava rojê de jî rojên pêş de jî em ê bikaribin zêdetir agahiyê ji we bigirin lê wextê ku ji me re hatî veqetandin ev e em spasiya we dikin. Spas xweş.